Îro di saetên sibehê de zarokeke 8 salî ya bi navê Netalî Mihemed Dexîl li gundewarên Ceblê hatibû revandin. Piştî çend saetan ew zarok hate dîtin û bi silametî gihaşt malbata xwe. Îcar kêliya pêşwazîkirina wê li ser medya civakî bi rengekî berfireh deng vedaye û hatiye temaşekirin. Netalî Dexîla 8 salî ji gundê Hwêz ê Ceblê hatibû revandin. Li gor agahiyan malbata wê di nava erdê xwe de kar dikirin, lewra kesên ew revandine karîbûn bi aqilê wê bilîzin û birevînin. Vê bûyerê aciziyeke mezin di nava welatiyan de çêkir. Piştî çend saetan ew zarok li tenişta riyekê hate dîtin û li malbata xwe vegeriya. Lê kesên ew revandibûn nehatine eşkerekirin. Kêliya pêşwazîkirina wê jî li ser medya civakî deng veda. الحمد على سلامتك، الحمد على سلامتك يا روحي. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين يا جماعة، الحمد لله رب العالمين. الله.